Li Madmakê li Sêwasê 33 însan hatin kuştin. Hemû rewşenbîr bûn, hemû zana bûn, di otelekê de hatin kuştin. Wê çaxê ve heta anha wekî bûyera Madmakê tê zanîn. Anha jî ji bo vê bûyerê, ji bo ev bûyer neyê ji bîr kirin, muzeyeke vekirin. Tam bi temamî 33 kes. Ew kî bûn? Koray Kaya, Menekşe Kaya, Belkıs Çakır, Nurcan Şahin, Özlem Şahin, Sehergül Ateş, Asuman Sivri, Yasemin Sivri, Gülendar Akça, Gülsün Karababa, Handan Metin, İnci Türk, Huriye Özkan, Yeşim Özkan, Karina Tuiz, Edibe Sulari, Ahmet Özyurt, Asaf Koçak, Asım Bezirci, Behçet Aysan, Erdal Ayrancı, Hasret Gültekin, Mehmet Atay, Metin Altıok, Muammer Çiçek, Muhibe Akarsu, Muhlis Akarsu, Murat Gündüz, Nesimi Çimen, Sait Metin, Serkan Doğan, Serpil Canik, Uğur Kaynar. Ve 1993 li otela Madmaka Sêwasê hatin kuştin. Bu kurtahî dixwazim çend gotina ser Hasret Gültekin jî bêjim. Di salên 1980 da, di destpêka 1990 da kêm kes hebûn ku diwêrîn bi Kurdî stranan bêjin. Yek ji wan jî Hasret Gültekin bû, ew jî di nav van 33 canan de bû. Muzeya Madmakê li ser İstiklala Stenbolê hate vekirin. Yên ku bixwazin her roj dikarin herin lê bigerin û wan bibîr bînin.